Hem endezyar e, hem şêwekar e. Ji xwe endezyarî jî ne dûrî hunera şêwekariyê ye. Hûn ê bibêjin kî ye? Robîn Omer e, xelka Qamişlo ye. Endezyara sivîl e yanî endezyariya sivîl e lê ji zaroktiya xwe de ji şêwekariyê hez kiriye. Ji wê demê ve jî gelek pêşangeh û û festîvalên hunerî jî dîtine, di wan pêşangeh û festîvalan de beşdar bûye. Til tiştê balkêş di hunera Robîn de ew e ku rûyê kesan bi dezî û mîxan çêdike. Ew ji rengekî hunerê ye, gelekî ciwan e û gelekî jî zehmet e bêguman. Rûbîn Omer, şêwekar û endezyara Kurd ji bajarê Qamişlo li gel min e. Rûbîn, tu bi xêr hatî, dest xweş. Min, min got tu hem muhendîse yî hem jî şêwekar î. Belê. Çi bêhtir te bi alî xwe ve dikişîne? Hendese, endezyarî yan şêwekarî? Belê bêhtir şêwekarî rastî. Çima? Ji piçûkaya xwe ve gelekî kêfa min jê re tê û gelekî min hijê dikir ji ber. Tu çawa fêr bûyî Robîn? Kê tu fêr kirî? Tu li ku fêr bûyî? Bi rastî ji çûkaya xwe ve min carina wilo resmatên çê dikirin. Gelekî xweş li mir derdiketin ne weke ê hevalên bûn. Gelekî kêfa min ji resmê re hat min dît ez mumeyeztir im ji wa. Rabûm em ser YouTube û ser înternetê min bêhtir serê xwend û ez bêhtir elmî. Aha ez niha vîdeo dibînim. Zehmetiya vê vî hunerî çi ye? Meselen ev sûretê ku niha em li ser ekranê dibînin. Zehmetiya wê çi ye? Çiqas metre ta dezîb ji te re lazim e? Çend mîx ji te re lazim in ji bo sûretekî, ji bo tabloyekê? Her tabloyek ji xwe tep lazim e û bi zehmet û ta. Şuxlê 200 bizmarî heta 300î li gorî li gorî hecmê tabloyê û ta jî şuxlê 3000 mitir heta 4000 mitrî ta jî pê re diçe. Aha, 3000 metre dezî ta heta 4000î. Gelek e. Belê. Çiqas meselen tabloyek min dît niha ya ez bêjim ya Serok Barzanî bû ne? Ev tablo ya Mam Hisên Hisênê Sûriye. Ka Hisênê Sûriye hinekî rake ez bibînim. Hisênê Sûrî. Baş e. Ev çiqasî te re dirêj kir? Çend rojan, çend heftan, çend mehan? Dem min re heft saeta dixwe. Aha. Lê ne di rojekê de di sê roja çar roja de ez çê dikim. Baş e tu van sûretan çi dikî tenê li cem xwe dihêlî, difiroşî, yanî tu çi çi dibî pêşangehan tu çi dikî van sûretên ku tu çê dikî? Ez ji xwe re jî çê dikim û ez difiroşim jî. Heger hinek dixwazibin sûretê xwe ji min bişînin ez li gor daxwaza wan çê dikim. Û pêşengeh jî got çê dibin ez dime pêşengeha jî. Baş e. Niha sûretek bi çi qasî ye? Mesela ez niha li Qamîşlê bim, ez ne li Qamîşlê bim mixabin. Mesela ez bixwazim sûretekî ji wan bikirim. Gerek ez çi qas pere bidim? Şuxlê 500 hezar, 500 hezarê Sûrî. 500 hezarê Sûrî nêzikî 30 dolarî dike. Belê. Ne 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 biha ye. Bazara wê heye. Robîn bazara wê heye. Yanî xelk dikire. Belê gelekî bazar serê heye rastî. Ji ber tiştî herî be jî û ne gelekî mewcûd e li vê derê yanî ne gelekî heye. Ve gelekî wextê min dest pê kir gelekî bazar serê hebû rastî. Baş e. Ev xerab nabe meselen tayê wê dezî naqete yanî çawa yek dikare wan wan tabloyan biparêze? Ev tablo, ev tayê ku ez pê çê dikim bi rastî ne tayekî weke divê çi ta bê ne tayekî ev. Tayê sinarê ez pê çêdikim. Tayekî gelekî qewîn e û şahîke jî weke toz gemar xwe lê nagirê û naqitê. Tenê reş e? Mesela min tabloyên te tenê reş dîtin. Reng tayê reş, rengê reş dîtin. Rengîn jî çê dikî? Rengîn çê nakî? Na min rengîn hê çê nekirin. Tu ji xeynî vê vî yanî mîx yan jî bizmar hûn dibêjin mîx û dezî tu tabloyên din bi reng çê dikî bi firçê çê dikî? Belê firçê rengê zeytî ez çê dikim û qelemê ser pelika. Ev jî ên te ne ev tablo gelek ciwan in. Belê. Tabî ên tebîetê çê dikî xurist. Robîn me behsa karê te yê hunerê kir lê me behsa karê te yê hendesê nekir. Weke muhendîse kar dikî niha? Bi rastî nû îsal min xilas kir û hêm kiriya na hêm kar nekiriya. Kar heye meselen muhendisek nû der biçe nû bixerice kar heye kar dibînin li wê derê? Bi rastî wextê tu nû bixercê divê xibra bi te hebe û hê xibret me çênebûye. Xibret înşallah çêdibe. Niha hinekî aramî hebe li Rojavayê Kurdistanê. Xelk êdî dest pê dike malan avan dike, şiqeyan çêdike, karê we jî wê demê peyda dibe. Vegerim ser tabloyan. Mesela yek bixwaze bi te re bikeve pêwendiyê wê çawa xwe bigihîne te? Ser Instagram ez xelkê re yanî lewhatê wa mesela ku xwazibin min re biaxivin an jî ser reqema me. Reqema te çi ye? Bira bira belkî hinek hebin em alîkarê em alîkariya te bikin belkî hinek bi te re bikevin pêwendiyê. Instagram birêre me anî ser. Em Instagramê kesî navê wan accountê wan nayînin ser şaşê ha. Ji bo ku em alîkariya te bikin binêrin me aniye ser ekranê derdikeve niha di bin de. Carê hêvî dikim kes werin bibin wan bikirin alîkariya te jî bikin ji bo ku tu karê xwe mezintir bikî. Li mal cî heye ku tu tê de vî karî bikî? Na li malê tenê ez dişuxulim. Baş. Gelekî spas. Robîn Omer şêwekara Kurd û endezyar ji Qamişlo. Mala te ava.